Hişê min bişewitîne. Axeyan bila bêhna xemgîniyê bide. Di destê wî de wêneyekî kevn hebû. Li rûyê zilamê di wêneyê de nêrî. Mîna xwe xuya dikir. Ew bi xulik û kengê ye. Rabird û deryayek bi ku sehra xwe winda nedikir. Çirûskên wê herdem zindî bûn. Bêdawiyek bi cilê şînê xemgîn, kûr û reviyayî. Divê ez ji we re bêjim, ev ne heqî ye. Lê ez ji hemû helbestên xwe hez dikim. Dema ku min dilê xwe dirijand, min her gav mîna ku hûn ê bixwînin dinivîsî. Ez yek helbesteke ku te xwendiye û paşê ji bîr nakim. Awayê ku te li min nihêrî ji bîr nakim. Ez tenê zarok bûm û hîna min bi xeletiyan re mijûl dibû. Ez nû kesk dibûm. Ji ber vê yekê min helbestek li ser daran nivîsî. Ez zarok bûm û tenê kesk dibûm. Ez hê negihîştibûm sirayê şêh. Ez hê evîndarê jinekê nebûma. Ji kerema xwe neçe bavo me hê jî rakî bi we re neguherandiye. Ez ti carî ji nebûna we re amade nebûm. Çavên xwe berdide ber tarîtiya camên gemar û pîs. Mêrik wêne girt mîna ku hewl bide di kefa xwe de germ bike. Ez ji dil û can saniyeyên vê dema hezkirina xemgîn adetî derbas dikim. Lêvên xwe mîna ku bêdeng bijmêre dihejand û bêdeng ma. Wî dizanibû ku axaftin dê ji bo maseyan tiştek neyê wateya bêdeng ma. Kî dizane dil dê kîjan peyvane gotî bêdeng bimine. Bê gotinê êşê, gerandina xemgînê birîna dil. Di kîjan peyvane gotî de dilê mirov veşartiye. Dibe ku ew dizane li ser plakaya min ku serê sibê deryayê de ye. Dibe ku piştez fêm dike. Dibe ku ew fêm dikin ku ez di hundurê kîjan xemgîniyê de dişewitim. Zilamê di wêneyê de dê fêm bike. Ez dizanim. Xemgînî ji min re mîna xişka min muzeyan wek mîratiya bavekî ye. Min li ser navê te stranek got. Zilamek li kanûnê xist. Di hundirê min de tekunek min hebû. Min helbesta xwe ya bi daran di nîvê arugula kesk de hişt. Û min hemû çûna te ji bîr kir. Ez rû bi rû bi te re rûniştim. Ez dibêjim. Tu xewnekî mîna her tiştê ku min tê de derbas kiriye. Ez bi rastî dikarim her tiştî texmîn bikim. Tevî evînê. Lê kirina vê yekê dê nehek be. Niha jiyan xwe nîşanî me daye. Niha ne dema vegotina çîrokan e. Beriya her tiştî dil nayê parvekirin. Ne jî rastiyên min têne parvekirin. Parve nekin kî sema derewê min dike. Ma ew derewa mirovekî ku jiyanê ketiye ye. Îşev min bişewitîne Axeyan bila behna xemgîniyê bide. Nikare bi qasî min û ji min bêtir ji te hez bike. Lê hûn dikarin çend kesan bi qasî ku hûn ji min hez dikin hez bikin. Ev pirsgirekek kûr e. Evîn qet xem neke pîr e. Lê belê di demên xweş de her tişt di çavên meriv de ye. Ew çiqas.